Li gundewarê Helebê Artêşa Azad navçeya El Mecbel ya li Şêx Necar hemû xist bin kontrola xwe de. Her wiha pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li navçeya Mecbel rû dan û hate diyarkirin ku gelek ji hêzên rejîmê mîlîşeyên wê hatin kuştin û Artêşa Azad tankek û hejmarek lambêrên leşkerî bi dest xistin. Di heman demê de Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li gundê Ezîziyê dan û hejmarek ji tirimbêlên leşkerî têkişkandin. Li Şamê navenda Feyleq Rehman a ragihandinê da diyarkirin ku pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de bi çekên giran û sivik li derdora cebheyên Menaşir û Îtîsalat derketin holê û hate diyarkirin ku 40 ji hêzên rejîmê hatin kuştin û hejmarek ji Artêşa Azad birîndar ketin. Her wiha Artêşa Azad tankên rejîmê jî têkişkandin. Li Dêrezor pevçûnên tund di navbera DAIŞ'ê û hêzên rejîmê de rû dan. Her wiha ajansên rejîmê dane zanîn ku efserekî mezin yê rejîmê di wan pevçûnan de hat kuştin. Hevdem jêderên meydanî dane diyarkirin ku rêxistina DAIŞ'ê navçeya Hicêb kontrol kirin. Di heman demê de firokeyên hevgirtina navnetewî Bîra Cefer bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin. Li gundewarê Himsê firokeyên rejîmê bajarê Telbîsê bi çar bermîlên teqîner topbaran kirin û hate zanîn ku hejmarek sivîl birîndar ketin di nav wan de zarok hebûn. Ji aliyekî di ve jêderên meydanî dane diyarkirin ku Artêşa Azad bargehên rejîmê û mîlîşeyên Hizbullah li rêbenda Milûk û derdora gundê Elkem bi topan û mûşekan armanc kirin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin.